Lê lê neke nazliya Bêştere golê lê wax lê gulê lê lê neke nazliya Wê bên pêşiya te lê wax lê gulê lê lê swarê xerziya Wê bên pêşiya te lê wax lê gulê lê lê swarê xerziya Wê ji te bistîne lê wax lê gulê lê lê cotê keziya Wê ji te bistîne lê wax lê gulê lê lê cotê keziya. Neştere golê lê wax lê gulê lê lê neçe navdara Neştere golê lê wax lê gulê lê lê neçe navdara Wê bên pêşiya te lê wax lê gulê lê lê swarê kedxwara Wê bên pêşiya te lê wax lê gulê lê lê swarê kedxwara Wê ji te bistîne lê wax lê gulê lê lê cotê guhara Wê ji te bistîne lê wax lê gulê lê lê cotê guhara. Neştere golê lê wax lê gulê lê lê neçe ser avê Neştere golê lê wax lê gulê lê lê neçe ser avê Wê bên pêşiya te lê wax lê gulê lê lê siwarê axê Wê bên pêşiya te lê wax lê gulê lê lê siwarê axê Wê ji te bistîne lê wax lê gulê lê lê kemera navê Wê ji te bistîne lê wax lê gulê lê lê kemera navê. Dem baş bi boneya meha Remezanê ya pîroz. Bernameya Hunervîn wê saet çarê êvarê bi dema Qamişlo em ê dest pê bikin. Belê guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin. Her wiha jî hûn dikarin weşana me ya zindî li ser rûpela me Bûyer Erebî bibînin. Bi hêvî me hemî dem û çaxên we kêfxweşî û rehetî be. Kêfxweş im û şanaz im ku di riya bernameya min ya bi navê Hunerî, Hunervîn, her roja yekşemê saet şeş çarê êvarê bi dema Qamişloyê ez ê bibim mêvana we. Carekî din dem baş bo guhdar û bînerên Radya Bûyer FM dilşad im ku mêvanê xeleka min îro wê hunermend Mesûd Silêman be. Ka em ê bi hev re bi xêrhatina hunermend Mesûd Silêman bikin. Tobe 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 lê lê min jê Tobe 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 rind û qencê Tobe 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 kevoka li ser wê direncê De jîro pê ve vînal dilal min heram lê lê Tobe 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 lê lê min jê Tobe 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 rind û qencê Tobe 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 kevoka li ser wê direncê De jîro pê ve vînal dilal min heram lê lê Were tobe. ve Neçim xwe kir Tove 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 Lê lê mencê Heya wesax ve bînal dilal min heram lê lê Were tove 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 Lê lê mencê Heya wesax ve bînal dilal min heram lê lê. Tobe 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 Lê lê mencim Tobe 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 Rind û qencim Tobe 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 Kevokal ser wê dirincim De jîro pê ve vînal dilal min heram lê lê. Tobe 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 Lê lê mencim Tobe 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 Rind û qencim Tobe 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 Kevokal ser wê dirincim De jîro pê ve vînal dilal min heram lê lê. Were tobe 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 tobe. Tobe ya. Belê guhdar û bînerên Radya Bûyer FM em carekî din bi hev re bi xêrhatina hunermend Mesûd Silêman bikin. Ew serçava. Xêr hatin mamoste. Xwedê xêrê bide we, siheta we xweş. Gelek spas Ji bo gotî xwe ro. qenata Bûyer FM spasiya we tevda dikim û ser sera û serçava. Gelek spas. Em ê berî her tiştî bi stranekî xeleka xwe dest pê bikin. Mesûd Serçava, serçava. stranekî tê çi me bêje fermo. Rojik ji roje te soz min re da Rojik Newrozê li te bûme mêvan Rojik ji roje te soz min re da Rojik Newrozê li te bûme mêvan Wek dilê bi evîn tev de bû birîn Wek dilê bi evîn tev de bû birîn Rojê xweş nedît wa keça ciwan Ji ber te hewar secarî hewar. Û evîne dîn bûm lê bûm evîndar Xeltev dirazim ez mînim şiyar Evîne dîn bûm lê bûm evîndar Xeltev dirazim ez mînim şiyar Ti kes nizanî pêşa vî canî Ti kes nizanî Pêşa vî canî awir min danî û zimame birîndar ji ber te hewar secayê hewar. Dinya şîrîn bû bi min awir dor Yarek min çêbû weka gula sor Dinya şîrîn bû bi min avîn bû Yarek min çêbû weka gula sor Gul bistirîne destikî xwîne Gul bistirîne destikî xwîne Te bi xwe dirîne te dil bir bi zor Ji ber te hewar secarî hewar. Gelek spas. Deng her li dinê bi hunermend Mesûd Silêman. Dengê te û hestê te sax bin. Saet xweş. Ev stran ya kî bû Mesûd? Hunermend rehma xwe dêrê bê Seîd Yûsif bû. Hunermend Seîd Yûsif. Te bi hest te jî bi hestê xwe got ha. Belê. Belê. Gelek spas dikin. Mesûd em hinekî te ji vê nêz ve nas bikin. Kurte jiyana te bo guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM. Ê min el çêbûm, el li Hiliyê çêbûm. Belê. Emrê min teqrîben dor 50 salî çêbûye. Belê. Taban ji pişkaniya xwe de de emrê min heft salî bû çima dawida heya heya îro dibêje. Te ji biçûkaniya xwe dest bi karê hunerê Emrê min heft salî bû teqrîben. Belê. Malbata we ez dibêjim hemî kes jî hunermend bûn. Tev de tev de hunermend in. Yenî em bêjin tu bi wan bandor bû. Belê. Bi wan tesîr bû. Belê. Baş e. Mesûd em hinekî behsa te bikin di destpêka mesela em bêjin te dest bi karên hunerê kir. Te çawa mêla te çawa çû ser? Yok bê mal te de hunerî de bû. Em ji alimî. Hûn ji malê rast. Kalkê me Ramadan hebû. Pişî va mesela apê min hebû Mihemed Ramadan. Gelek cara di malbat de hunermend hene jî lê hunenek hunermend hunermend dernakevin. Na na tev derêdixistin wana. Belê ê te jî. Min jî dest wa girt. Kalkê te. Belê. Bavê te jî. Kalkê me apê me hebûn bavê min bû birayê min bûn em ji alimî ne. Hûn hemî wek dibêjin mal hemî huner hunermend in. Ekterî ku ez bar şixulîm Abdulkadir Silêman birayê min bû. Ez piçûkanî pê re bûm. Mamoste destpêkê te dest bi amûra bizqê kir. Dema te dest pê kir. Ev biziq bû. Ha. Wekî din. Ez li cimê aleta dixim. Ha. Bes destpêkê te li Kêfa bizqê hat. Li bizqê. Tu çend salî bû dema tu çû daweta? Heşte bê berî an heşte ku dora emrê kêmî heft salî bû vekî yekînekî. Heft sal tu çû daweta. Çûm daweta. Walla her bijî. Gelek spas. Em ê stranekî din jî ji te guhdar bikin. Ser ka em binerin. Şker bê te birîndarim Şev û rojê ez dinalim Ser serê bûye zalim dil xerab û sibênkar Ser serê bûye zalim dil xerab û sibênkar Hawar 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 Dîtina te ewqa dijwar Hawar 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 Dîtina te ewqa dijwar Wala ez xortek ciwan bûm lê tez kirime kalê sed sal Wala ez xortek ciwan bûm lê tez kirime kalê sed sal. Hatim mala te zalimê derdê dila diz xistimê Hatim mala te zalimê derdê dila diz xistimê Deyka deyka bê bavê bavê te ewqa zalimê Ûşker bê te birîndarim şev û rojê ez dinalim Şker bê te birîndarim şev û rojê ez dinalim Ser serê bûye zalim dil xerab û spênikar Ser serê bûye zalim dil xerab û spênikar Wey deng her li dinê bi. Gelek spas mamoste. Ev strana ya te got ya kî bû ya te xwe? Ev stran bi slavê min ji hene birayê min yê mezin Abdulqadir Silêman. Slavê me jî ji bo hunermend Abdulqadir Silêman hebû. Rastî jî hûn navdar bûn di aliyê em bêjin bisqê de û di aliyê stranê wê çaxê digotin mala Remo wisa digotine. Em wilo hatin marifkirin. Wilo hûn hatibûn naskirin. Hûn pir dihatin hezkirin û naskirin jî. Baş e. Mesûd em ê hinekî behsa destpêkên te bikin dema te dest bi stranbêjî û hunerê kir. Em dixwazin hinekî tu berfireh behs bike ji bo guhdar û bînerên me jî. Destpêka we, we çawa dest pê kir? We çi zehmetî dîtin? Wellahî wê çaxê wek wextê eyamê kin digotin em bi em bi hevdûr diçûn daweta. Ji biçûkayîn de ez ware bûm. Bi birayê xwe Ez were? birayê xwe Abdulkadir Silêman re bûm. Belê. Teqrîben ji nodî de em û dibê me dê ji hevdu qeriya el halê xwe derketim. Belê. Tabii arşîfê min teqrîben dûr 25 kasîdeyê min hene. Çi zehmetî bi te re derbas bûn wê demê? Samî wele dema berê gelekî xweş bû. Xweş bû. Erê wele. Wê çaxê dawet jî pir Dawet caran şahiyên we pir bûn. Giya tê bîra min û ez piçûkanî bûm. Heft şeva me lê dixist. Dawetê berê heft şeva me lê dixist. Ana bûye şev Tî jî giya ser heft şeva. Erê. Baş. Ez im zarok bi zibar kîfa min ji muzîkê dihat û bi zibar diçûm daweta. Wî demê rast dawetên wê demê şahî Xweşî hebûn, elem mirtah bûn. Wek ana te di saete çi dawet kî tu ji wê dawetê naxwazî ino tu xelas bikî terê malê. Belê ew dem wê çaxê bû jî ana jî ev demê jî ana wisa tê xwestin. Wek dibêjin em bê berê ne bes dinya me re xeyrî. Belê rast e. Dinya tê guhertin. Mesûd em hinekî behsa malbata te bikin ya. Hunermendên malbatê em dixwazin hinekî tu behsa wan bikin. Mezinê we kî bûn? Mezin berê ana min ji te got kalkeyê min Ramadan bû. Belê. Em dikarin navê wan yek yek bêjin. Çawa em dikarin bêjin? Kalkeyê min Ramadan bû. Silêman bavê min bû. Belê. Taben tevê ji aîleyê bûn sen got gotî apê min hebûn, birayê min hebûn ev in. Û nifşên nû? Nifşên nû wellahî ew jî zarokê ev ew jî Nifşên nû. Wek dibê mal medreseyê. Helbet mal medreseyê lê nifşên nû jî ez dibêjim gelek ciwanê we jî Belê belê. Ew jî bi hunerê mijûl dibin. Çima birayê min Abdulkadir Silêman Delîl ew jî ana wek dibê ketine sahê de. Zarokê. Silêman ew jî lavkê birayê min jî hîn ji Abdulkadir Misir. Belê. Ê herî biçûk Dilşad û Berzan. Belê. Ev ji qurşin daweta ma daweta. Belê. Mesûd ez pirs kim ji te kî bi te re bêtir bû alîkar di hunerê de? Wellahî ez te ez li halê xwe elimîm. Tu ji rast e merov ji halê xwe yanî ji merov fêr dibe lê helbet hinek piştgirtiya merov bêtir digirin. Kî bû? Taban Yê ku piştgirtiya te kir. Dibê kevnê mero tine min nehêjî tine. Rast. Em ji birayê xwe ana elimîn. Belê. Kî bêtir piştgirtiya te kir? Wellahî kesî arî min nekir, min arî xwe kir. Te alî xwe, tu bi xwe, tu ji wa fêr bû û te bi xwe bi xwe xwe ra kir. Min riya wa girt û ez jî elimî. Belê. Te spas dikim Mesûd. Em ê em stranekî din jî xweş em guhdar bikin. Dilberzînim memim ezim Şemam û kalnavarezim Xweda çendî ciwan e ax xul şirîna wekel ezim Dilberzînim memim ez Şemam û kalnavarezim Xweda çendî ciwan e ax xul şirîna wekel ezim Çavrişî û biz bitêle Dil kiriye nava pêle Weka aspa kihêle Ax ti kes nagê billezû Dil berzînim memim ezim Şemam û kal nava rezim Xweda şindî ciwan e Ax xwe şirîna weke lezim. Min te dîbû li Newrozê Şevşînê kal û bozê Gelek min lê kir dozê Ax bim we dêmê te bigezim Min te dîbû li Newrozê Şevşînê kal û bozê Gelek min lê kir dozê Ax bim we dêmê te bigezim Dilberzînim memim ez Şemam û kal navarez Xweda çendî ciwan e ax xwe şirîna weke. Gelek spas deng her li dinê be. Ez jî ez bêjim ya hunermend hunermendê nemir Seîd Yûsif. Belê Mesûd em ê herin navberekî û em ê pişt re vegerin. Belê guhdar û bînerên me em ê herin navberekî kurt û em ê li we vegerin. Li benda me bin. Dema feqîr bûm te guh neda min Dema feqîr bûm ax te guh neda min Te dî zmaldar bûm ax Ti nişû ji ba min Nexweş ketim çû Halê mirinê Hema te carek Serek neda min Serek neda min ax Serek neda min. Belê guhdar û bînerên me em çûn navberekî û em dîsa li we vegeriyan. Mesûd em hinekî behsa amûra te bikin. Ti di amûra xwe de pir serkeftî, di esfa xwe de. Belê. Wek tê nasîn di esfa yanî em bêjin amûra ku tu lê dixi tu em bêjin pir xweş lê dixîne. Sabe, sabe. Tu xwe nêzî kîjan hunermendî dibîne? Nêzî kîjan medresa kîjan hunermendî dibîne esfa xwe? Wele wek dibêjin yanî misle ez ji malbata xwe elmî. Belê. Taban ew jî esfê xurt in. Belê. Eger ki îhtîmal dem çû ser Seîd Yûsif rehma Xwedê lê bê, min teqlîda wî dikir heya me jî. Belê. Bêtir mêla te çû ser. Medresekî mezbût ez ez dû demê şiyam. Mêla te çû ser hunermendê nemir. Belê. Hunermend Seîd Yûsif. Belê ew jî ne şaş e. Ew jî wek medresekî ne ji bo me rast e. Em dikarin perçeyekî ji esfa te guhdar bikin. Ser sira çavan. Bo guhdar û bînerên me. Wey gelek spas. Wey deng deng her li dinê bi destê te sax bi. Esfekî xweş bû. Ev esf ya kîjan deverê bû? Hoş dibe teqasîmê erebî. Ha, teqasîmên erebî. Te spas dikin, destê te sax be. Em ê herin gel bîneran Mesûd li ser riya weşana zindî gelek kes li me guhdar û temaşe dikin. Em ê hinekî komêntên wan bixwînin. Ez ê vegerim gel te. Em binerin kî li me guhdar temaşe dikin. Feyad Hisên Gelek spas Feyad. Te spas dikin got bernama me dişopîne Şepal Hesen her wiha jî Hemîd Yasîn Hisên dibêje her bijî ji we re destê we sax bi. Leyla Elî Şêrwan Ebû Hozan gelek spas ji bo komêntên we em we spas dikin ku hûn me dişopînin. Es'ed Hisên jî ew jî li me guhdar û temaşe dike. Gelek spas Es'ed em te spas dikin ji bajarê Elmanya li me guhdar dikin. Her wiha jî Feyad Hisên. Yasîn Hisên dibêje strana çûm Cezîrê. Stranekî xwestiye. Serçava. Çûme Cizîrê, Cizîra Botan. Serçava. Ew stran xwestî Yasîn. Em ê binerin ku mêvanê me amade bû wê stranê ji wer bixwîne. Em ji bo xatirê we hatine ma çawa. Gelek spas helbet ew jî li me guhdar dikin. Serçava. Yek yek çavê we maç bê me guhdar dikin. Slavê mêvanê me jî ji bo we hene. Reşo Qamişlo ew jî dibêje roj baş roj baş ji bo we jî dema we xweş be. Gelek spas kesên li me guhdar dikin Berzanî Fêsel jî ew jî komêntek ji me rê kirî gelek spas silav û rêz ji bo hemî kesên li me guhdar û temaşe dikin. Ebû Dilo jî li me guhdar dike gelek spas Nisrîn Hisên jî ew jî li me guhdar dike gelek spas Nisrîn ji Ji bajarê Hewlêrê li me guhdar dikin Nisrîn silavê me ji bo te hene silavê me ji bo hemî kesên li me guhdar û temaşe dikin. Ser sera û ser çawa. Em ê stranekî din guhdar bikin. Mamoste em kîja stranê Mesûd? Ka çi dixwazim ê bêjim. Strana çûm Cizîrê hek ew amade bin. Çûme Cizîrê lêw lê lêw lê lêw ay lê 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 ay lê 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 ah Çûme Cizîrê çûme Cizîrê û Cizîra Bota û şal û li bilbil û li hebûne cota Me gotinê evînî me ji hev re digota Wele wê yarê û dil kanî sota Xizir min dabû lê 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 ay lê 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 ax Cemîlê bota. Of çûme Cizîrê lêw lê lêw lê lê çûme Cizîrê û Cizîr mezin e Ab xwe jê derketim û nû bêrêjin e Ez çûme a pêşî ne li gorî min e Wez çûme a navê û ne weka min e Wez çûme a talî û ew dosta min e Bavê te mimre lê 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 ay lê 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 ax wez nadim hina. Wey gelek spas. Wesrayê kevn em dibêjin em em wextê xwe tîn bîra xwe kevn. Ne rast ew demê kevn tîn bîra me. Gelek spas deng her li dinê bi Mesûd. Em pêvînê bi dilê guhdar û temaşevana bûn ji xwe li ser ya komêntê Riya weşana zindî komênt hatibûn ji bo vê stranê em wan spas dikin. Em bi hêvî ne bi dilê wan bin. Mesûd em hinek behsa berhemên te yên taybet bikin. Berhemên te çend in? Kasetên te çend in û çi ne? Em ji te re got tu ji salî dor 25 kasetê me. Tabi arşîvê te bi kasetê kevn cem. 25 albomên te hene. Wê çaxê te têkiliyê xwe bêtir bi kêr datanî ji bo ku tu kasetê xwe çê bike Mesûd? Ji kem de yanî. Hunermend ê kesên awazan çê dikin, te bêtirê têkiliyê xwe bi kêr çê dikir? Hevalên min hebûn li vê ji xwe şer ma şer nivîsandin, ji xwe wa disandin min telhîn dikir ji xwe re. Belê. Te jî helbest dinivîsandin? Min jî danî. Belê. Û ji xeyrî ku tu yanî 25 albûm ne hindik in em bêjin qedrê 300 stranî hene. Ez nabê tevê gotinê min bûn, telhîn ên bûn em havalê min dan min ji xwe re çêdikirin carna. Belê. Te jî çêdikir û heval yanî yên yên bêtir bi te re alîkar bûn di awaz û gotina di kî bûn Mesûd? Hevalkî min vê re hebû jê digot Zeydan ew jî hevalê min e silavê min gelek jê re hene û kedayê gelek min re heye. Taban wî tişkî nedixist bi ser şe'r ji dan min ji xwe telhîn dikir. Saeta xwe xweş û silavê min jê re hene. Helbest nivîsand. Di albûmê te de mijarê wî çi bûn taybet? Naveroka strana çi bûn? Evînî bûn, qewmî bûn, em bêjin netewî bûn. Ha em bêtirê xwe hemî evînî bûn. Belê. Ez neketim qewmiyetê de bes kêfa alim ji şehir dat ji gotinê evînî dixwestin. Di wê dema we de jî gelek stranên em bêjin netewî di riya evînî re çêdikirin. Dawetê mewlûd xwestin. Belê. Ha tu ser keçika bi strana ser xorta bi strana bike. Ew dema me wilo bû. Belê. Yanî wê çaxê stran em bêjin bêtirê xwe stranê xwe em bêjin di albûmê xwe de te te çêdikirin. Belê. Strana te ya navdar em bêjin Mesûd kîjan bû? Ya ku te jê hez kir ya bêtir tu pê hat naskirin? Ez karim ji te re bêjim. Tika fermû em ê guhdar bikin. Ew ji te bawer dikim Nebêje ji te hez dikim Ew ji te bawer dikim Nebêje ji te hez dikim Ji derdê te min dilgir Min tobê ez hew vedikim Ji derdê te min dilgir Min tobê ez hew vedikim Kesira bis bikişîne Hêstira nibarîne Kesira bis bikişîne Hêstira nibarîne Hîna ji va birîna Dilê xwe derman dikim Evîna wa derda Min tovê ez ew vedikim. Te çi anî serê min Agir daye dilê min Ma çi bûye gunehê min Maqê ez ji bîr dikim Ma çi bûye gunehê min Maqê ez ji bîr dikim Hew ji te bawer dikim Nebêje ji te hez dikim Hew ji te bawer dikim Nebêje ji te hez dikim Ji derdê te min dilgirt Min tovê ez hove dikim Ji derdê te min dilgirt Min tovê ez hove dikim. Oy deng her li dinê be. Gelek spas. Ev stran ji gotin û awazê te ne Mesûd? Ne. Te got strana min î strana min î navdar ev ya min jê hez kir. Ew stran min zû lê daxistibû. Bes Abdulkadir Silêman a wî bû. Hunermend Abdulkadir Silêman. Taban wî danexistibû min daxist bi navê min derket. Belê. Te tu pê hat naskirin gelek spas. Deng her li dinê be Mesûd. Mesûd em hinekî behsa te bikin tu tevlî tu em bêjin mehrecanan bûyî. Te tu xelat stendine. Em bêjin ev 40 sal tu kar û xebatên hunerî dike. Ez berê çendakî li Qamişlo teqrîben çar pênc sal teqrîben çêbû. Li wek dibê dar opera. Ez çûm Şamê. Suala min kirin wê çaxê der opera bike li wê de stran tune bû ele ezifa bisqê bû. Seîd Yusuf wê çaxê wê de bû. Elmuhim bêrehma Xwedê li şû. Ti carek Çû dinya Xwedê e. Rabû hinek ji dar opêr hatin vê der Qamişlo suala min kirin. Taban silavê min jî gelek ji wan re Edîs Murad hevalê min. Taban ew hevalê Seîdî Sibû. Û li vê de em bêjin li milê Cizîrê ti tevlî ti mehracana bûye mamoste? Belê çawa? Zanim carekî ew esf esf munferid hebû ew jî carekî tu têd beşdar bû. Baş mamoste em te spas dikin bo hatina te em kêfxweş bûn gotibû mêvanê me. Helbet kesên li me guhdar jî dikin ew jî kêfxweş bûn. Silavê me gelekî ji wan re çavê wan yek bi yek maç dikim. Gelek spas helbet silavê te jî gihiştin wan mamoste. Mesûd ez ê ji xwe em hêdî hêdî gihiştin dawiya xeleka xwe. Em ê stranekî dawî ji te guhdar bikin bes destpêkê ez ê xatirê xwe bo guhdar û bînera bixwazim û piştre ez ê vegerim gel te gotina te dawî û stranekî em ê xeleka xwe bi dawî bikin Mesûd. Belê guhdar û bînerên Radiya Bûyer FM û bernameya Hunervîn em wisa gihiştin dawiya xeleka xwe. Em spasiya hunermend Mesûd Silêman dikin ku bû mêvanê me îro. Em te gelek spas dikin Mesûd. Her wiha jî spasiya her du hevkarê xwe li ser kontrolê Merwan Ehmed û li ser riya weşana zindî Şêrîn Msewir. Heta xelekekî din û mêvanekî nû li gel min ez Nisrîn Botan im. Bimînin di xêr û xweşiyê de şeva we xweş be. Neçin em ê herin gel hunermend Mesûd Silêman gotina wî dawî û em ê stranekî bi dengê te xeleka xwe bi dawî bikin. Ser sera û ser çavan. Dîlberindên te ji xwe be Go kes te car kes te jêr nebe Dîlberindên te ji xwe be Go kes te car kes te jêr nebe Gela ji li gundê me hene Tev de dijminê mûtene Gela ji li gundê me hene Tev de dijminê mûtene û navê miradê me bibê Navê miradê me bibê Navê miradê me bibê. Çiqa dikin gazî em ev dû dixwazin Bi şev em ranazin heta fecra sibê Çiqa dikin gazî em ev dû dixwazin Bi şev em ranazin heta fecra sibê Û gela ji li gundê me hene Tev de dijminê mûtene Gela ji li gundê me hene Tev de dijminê mûtene Bi navê miradê me bibê Navê miradê me bibê Navê miradê me bibê Dîlberindêm ta ji xwe hebê Go kes tê jar kes te ji rê nebê Dîlberindêm ta ji xwe hebê Go kes tê jar kes te ji rê nebê û gela ji li gundê me hene Tev de dijminê mûtene Gela ji li gundê me hene Tev de dijminê mûtene Navê miradê me bivê Navê miradê me bivê Navê.